Ma tu nizanî diz û xwefiroşên heta dihî gund û warêt we disotin careka dî we kirine ezbenî. Qelereşên zarû jin tifal wekî kezana dikelotin evrûyê bebexayên duhî dikene kenî. Tinê destkeftiyên birso revê bûne supasî û aferîn, ew jî da ku birîna pê bikewînin. Kursîk jî bûne hebkên xewê û helbestvan û rewşenbîra pê dinivînin. Li vî welatî ziravek hemera ji bo qaîşên xwe rehên kurdewariyê di nav çava re qetandin. Kursîk bûne tapoyê devera û villa kezî li ser vehandin. Mêjo ewa laperên wê bi xwînê hatiye nivîsîn û gotin, Evroke a ew laper bûne perkên cigarê û bê tirsî li ser sîngê kiçeka leşfiroş hatine kêşan û sotin. Vî welatî berê deryayê xebatê hate wergêran ji qehremana. Qehremanên nîxas gendeliyê yê li ber diken mêrgû çema, zaroyên şehîda bûne serbarê xema, kula, kovana jana, çimku heta bi rêka deryayê ketîn xwe têra vexwarinê ji av di wî deryayê de nema. Li vî welatî bo rastiyê şor dibin çav, dizî û para xwarin yên bûyne erk, yên bûyne maf. Armanc tinê yê boye dolar, dolar jî yê xwe bo xwe danê xwe mey diken, xebata xwe meya kiriye qumar, mey vexort rîniştîne û şoreşgêr yê terqa qey diken. Vî welatî, vî welatî bes e xame. Ne ya seyre eger tu xwe tu ji min û xwe netirsî. Lê bi Xwedê min sê zarokê te heyîn, wana çi guneha xwe nîne eger tu pêliye bê nan, rîs û birsî. Ya li bîra min dema xalê Ebê digot, Berpirsek bi tawana gendeliyê hate ladan lê nehate dadgehkirin. Evê hatiye cihê wî me nediniyasî lê piştî min niyasî diyar bû berî ew jî berî du sala bi heman tawan hatibû feselkirin. Bîra min têt. Bîra min têt dema radyoya turumbêla babê min li ser hêla emir kurta navên şehîda bi rêz kirin û digot, Ev welate xwîna wan yê hatiye azadkirin. Lê piştî hîngê bi du roja min hindî di xêzana şehîdekî hat û bo çareseriya nexweşiyên zarokê xwe pare ji babê min deyt kirin. Zarokîniya xwe de min heşnê çîra çîçka dikir. Mamê Tahir darqosk bi ribekê çêdikirin min ê kirî. Omîdê cîranê me jî lastîkên parê babê xwe dizîn û jê vedikirin. Ha wisa ez û ew bûyne xudan qosk. Lê tu bawer dikey bo mawê du salan e me çîçke kuşt neyek hate birîndarkirin. Rojekê ji roja ez û ew li bin darekê di rêniştî bûyîn. Min hin dît polîsek hat û herî ji me şeqek lê da. Û got, Berkekî qoska hewa peşî bi cama hekeft û bi wî berkî hewa endamên civata parêzgehê ji xew rakirin. Ya li bîra min. Dema kalê Hesen basê xebata xwe dikir û digot, Berhemê van her du şoreşa ye ev azadiya hîn dibînin. Lê bo me diyar nekir ka me pêtivî bi çend şoreşên dî heye heta bes nevîn wî bi zimanê dayika xwe bixwînin. Di zarokîniya xwe de. Rojekê ez gelek tirsiyam. Dema melayê mizgefta me digot, Ji yê dinyayê çi nemaye û hema aha hinde, Xwedê dê xirab ket. Lê di heman dem de melayê Mijîlê berê binyatê xaniyê xwe yê nî bo 200 sal in bihêt ava diket. Ya li bîra min Ya li bîra min li beramber çayxane Eboyê çayçî min pêlav boyax dikirin. Kiçek ha ciwanî jê dibarî. Lê xwe tu bêjî ya ji delingê di leşfiroşa ketî hemiyan ne'let lê dikirin. Ne kes xêra li gel diket, ne ew kulkên di leşê hatîn bo dihêne dermankirin, ne elkê wê di devê wê de pelqîşka didet, ne destên roja wê ya peqpeqbûyî bo dihêne xenakirin. Min destê wê ji paxla berîkên wê kêşa û gotê tu kî? Hêdîka û bi dengekê nizm got, Ez azadî me. Şengo serê dîwanê bû. Şengo serê dîwanê bû. Wekî wî diviya wî afret pênase dikirin. Digot, Afret gul e. Gel weriya dê bi gelek pênasa navê wê hête gotin, heta divê di bê pirs bihête bin ax kirin. Agir e. Her kesê destê xwe biketê dê destê wî hête sotin divê di bihête ne'let kirin. Rewişt e. Rewişt ya ji sîng û berê wê hatiye dotin ya hatiye hêvên kirin û yê pê de diçît. Dema dibêjît afret hêla sor e, xwe heta nabît hizir jî tê de bihête kirin. Ne şeng û ne afret ne hemî tişte di rewişt û namîsê de, belku dilopeke ji deriya wê û ew dilop di destê di mezelama ya hatiye hîskirin. Ez dê bêjme te me çend corên bê rewiştiyê teyn hîn û şeng û baş guhê xwe bidene min. Bê rewiştî ew e dema ez û tu fermanber bîn li dezgeh û rêveberên mîrî û parê dewletê îrê min û te bihêta mezinkirin. Bê rewiştî ew e dema bi navê dewlet û dewletbûnê vile bihêne avakirin. Bê rewiştî ew e dema Monîka bêjî te Evelonê hey xatînê cihê min bike û serên şebeha jî di destê di nebaliq boya de bihê neşekirin. Ne şeng û ne. Bê rewiştî ew e dema ev welatê bi xwîna hezareha gencên wekî min û te hatiye azadkirin. Ev ca şinî ku ez û to birevîn xwe li sinora bideyn, ew bihara bi xwîna wan a şînbûyî şinî bi destê min û te bihête berdan û çolkirin. Bê rewiştî ew e dema pêşmergên şoreşa Eylûlê ew ên serên wan a bo qiralê Bexdayê nehatiye şorkirin. Ev ca şinî li ser cadê bikevne piştêk da ku bi qeda û belave mûçê xwe wergirin. Mûç. Bê rewştî ew e dema pêşmergên şoreşa Eylûlê ew ên serên wan a bo qiralê Bexdayê nehatiye şorkirin. Ev car şinî li ser cadê bikevne piştêk da ku bi qeda û belave mûçê xwe wergirin. Mûçê wan jî her sê heyva carekê ye û û bi wî mûçêk zikê zarokekî pê nahê te têrkirin. Ne şeng û ne. Bê rewiştî ew e dema hemî cîhan ji ragihandinê bitirsît. Lê li vî welatî ragihandin ji me tirsî tenê berjewendî û melaqiyê lê hatîne markirin. Bê rewiştî ew e dema strana min û te ya kurdewariyê bi çend kiçên lingrîz li ser lêvên deryayên biyaniya dihête tafîlkirin, hunermendê min û hewe jî yê bi cenabet bî dema strana wî dihête klîp û. Ne şeng û ne bê rewiştî ew e. Dema ez û tu berê afretên xelkî bideyne rîsatî û pîçatiyê, lê afretên min û te jî pirjberdan, derketin lê bihête qedexekirin. Bê rewiştî ew e, demî dema hemî afret di ê gotin de dihêne bênivêj kirin, ne şeng û ne ne kufrî ye herêk ji me bi xwe bijîtin. Ne bê rewiştî ye afret evîndar bîtin, belku evînî riha jiyanê ye û wekî riha te di canê te de bila nehête êxsîr kirin. Êxsîr kirin. Vê tiştekî dî bêjim berî klîpa Elim Babo bête xar. Zarokên telasîmyayê di êşê di xwe de dinalin meha jê nîne. Elim Babo evro kemir di vê klîpê de elind lê sab elindî diyê li ber mirinê pêtivî harîkariya me ne. 600 bitlê di xwînê pêtivîne heyvane li komela telasîmya. Berî heyameke telefona min kir got bi tenê me du bitlêt heyîn. Vêca hîn bi xwîna xwe hîn bi xwîna xwe de elindekî qurtal ken. Em û hîn û Elim Babo. Bêjin teyrên ji esmana dihên car tejariya Xwedayê li car girîn. Jan di bin şaperên xwe ve yên dîn û har girîn. Her tişt li ber çavayê reş e. Tinê ew xwîn nebît ewa xwe damarên leşê me werkirîn. Lewra baweşên xwe yên kirîne çirîskên sar digel bayên têkhelkirîn. Tinê bi hilkêşanekê ew çirîsk xwînê dikelînî dikete helim. Çirîska jî ji wê hilmê çend keçên rîs yên bo dilê xwe çêkirîn. Çi tişt wekî xwe nemaye. Axînên min yê tezînka bi ser leşê rojê de berdin. Leşê şevê ji ber êşana leşê min yê diêşîtin. Demjimêr wekî rondika yê jî ji yê min dikevin, xwe heta hibrê xamê min jî bêhna nesaxiyê jê diêtin. Cegera bavê xwe, ez yê berhevim riha xwe bideme te, lê çareseriya te tiştekê ji riha min meztir divêtin, divêtin, divêtin. Elin babo, ne ser salên me hejarat bine ser sal da rabirdûy pêşbîr bikeyn. Ne cejnêd me dibine cejn dal êk û do pîroz bikeyn. Tu bawer dikey bo me esmanê êkê yê bê guhe, yê duwê nabînî, yê sêyê jî yê bê ezman e lewra axîn û janên te bo esmanê heftê nahêne bilindkirin. Berîkên nivêjê.